Ayasofya ku di sala 537 de ji aliyê Bizansiyan ve wekî dêr hat bi ava kirin û ji vê rojê de bi telersaziya xwe li tevahiya cîhanê wekî berhemeke taybet û dîrokî tê zanîn, piştî ku Stenbol kete destê Osmaniyan, wekî mizgeft hatibû veguhertin û bi damezrandina komara Tirkiye re jî ev der wekî mûze hatibû qebûl kirin. Ev rewşa Ayasofyayê bi handana desthilat û hin partiyên opozisyonê û bi biryara Şûreya Dewletê dîsa wekî mizgeft bo îbadetê hate vekirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî piştî vê biryara darazê rêveberiya Ayasofyayê teslîmî Wezareta Diyanetê kir. Ev biryar li parlamentoyê jî hat nîqaşkirin û Serokê Parlamentoya Tirkiye Mustafa Şentop jî li ser vê mijarê hestên xwe îfade kir û got bi vê biryarê êdî ew gihiştine miraza xwe. Tabii Ayasofya'nın ibadete açılması Li gorî min roja îroyînde wekî mizgeft qebûlkirina Ayasofyayê biryareke dîrokî ye. Ayasofya bo nifşê me û nifşên beriya me her timokî mizgeft hate qebûlkirin û sepandina vê bûyerê jî xeyala me bû. Weke xewnekê, wekî xeyaleke min li benda vê rojê bûn. Li gel piştgiriya İYİ Partiya bo vê biryarê rexneyên Partiya Sereke ya Opozisyona Tirkiye CHP derketine pêş. Cîgirê serokatiya gruba CHP Özgür Özel li ser vê mijarê axivî û got İslama siyasî ev bi salana vê meselê îstismar dike û deshilat jî Ayasofyayê bo siyasetê wekî amûrekê bikartîne. Her wiha Özel diyar kir bo vê biryarê hewce bi rêbazên darazê nebû û serokkomar dikariya bi biryarnameyekê Ayasofyayê ji mûzeyê veguherîne mizgeftê. Ayasofya meselesi Tu serokê rêveberiyê yî. Tu dikarî bi biryarnameyekî serokkomariyê vê daxwaza xwe pêk bînî. Çima tu dikî ku bi riya darazê vê yekê pêk bînî, dê bo welatên derve bibêje ev biryara darazê ye û li Tirkiye jî bibêje me Ayasofya dîsa wekî mizgeft vekir. Ji ber ku baş dizanin çawa di polîtikaya derva da berdelên vê yekê hene. Di polîtikaya navxwî de jî bersivên vê yekê dê hebin. Piştî biryara Şûreya Dewletê, Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan jî daxuyaniyek belav kir û ragihand di zûtirîn demde amadekariyên bo Ayasofyayê dê bêne temamkirin û 24 Tîrmehê roja înî bo îbadetê dê bêvekirin.